برنامه گنده ما دم باش مجارا ما ایرو نافچه سروج al ser bajarê Rihayê em ê bi bonaya vê bernameyê Sirûcê baştir nas bikin. Sirûc an jî pirsûs ji 13 navçeyên Rihayê yek e. Firahiya erdnîgariya navçeyê 735 km² ye û bilindahiya herêmê ji asta behrê 537 metre ye. Navçe dikeve nav herêma Firada navîn ango parêzgeha Firada navîn li Rojavayê Deşta Heranê ye. Nüfusa navçeyê jî 110,164 kesan pêk tê. Berê deşteke biri avî û şînayî û dewlemend bû. Lê piştî salên nodî ji ber kêmbûna avê berebere nüfusa navçeyê kêm dibe. Navçe ji Rihayê 45 kilometre dûr e. Gundê Kaniya Murşîd ku li ser rêya trênê li sînorê Rojavayê 10 kilometre dûrî navçeyê ye. Sirûcê di dîrokê de gelek caran nav guhertiye. Navê herî kevin Ordî yên û pirsûs e. Ordî naveke bi zimanê Urartuyan e û pirsûs jî naveke bi Kurdî di wateya herêma Sûsik lê pir hene de ye. Sirûc bi navê Embara mezin jî tê zanîn. Di çavkaniyên dîrokî de navê navçeyê weke Serûx derbas dibe û tê gotin eleqeya xwe bi Hezretî İbrahîmê ye. Navê bavê Hezretî İbrahîm Azer ê kalê wî Nahor û bavkalê wî Serûx e. Ev navê ku di dîrokê de hatiye bikaranîn navê bavkalê Hezretî İbrahîm e. Ev jî nîşaneyek ku têkildarî Hezretî İbrahîm zêdetir dike. Sirûc navê navçeyê yê herî orjîn e. Lewra jî med vê xebata xwe da navê Sirûcê bikar anî. Tê zanîn ku di devên berê da li herêmê zêdetir cisnê hespên çê hatine xwedî kirin. Kesên ku vî karî dikin radibêjin zînker an jî seracî. Navê Sirûc ê ku Tirk bikartînin jî di Erebî de pirjimariya Sarac e. Di zimanê Kurdî û tevahiya zimanan da tîpên bêdeng esas têne girtin. Çimkî yên ku dengan çê dikin tîpên bêdengin. Weke mînak tîpên C, Ç, Ş, J, T, S, D, K dengê wan nêzîkî hevin. Yani Sirûşt, Sirûc, Sirûş, Sirûc û Sirûc hema yek dengin. Peyva Sirûşt ku di wateya xwezayê de ye bi demêra hêsantir hatiye kirin û bûye Sirûc. Sirûşt ciyê rengîn û bengîn erda xwerû ku nehatiye çandine. Medeniyetên weke Sümer û Akad ku li Mezopotamyayê hatine avakirin ji deşta Sirûcê re gotine Sarûx, ji navçeyê re gotine Batna. Piştre İskîdî û Asûriyên Sümerî û Akadiyên ji holê rakirine û Sirûcê bi navê te partîp bi bîra cukê ve girêdane. Gava Sümeriyan li Mezopotamyayê serweriyê domandine Kiksosî bi awayekî kurtedemî li herêmê bicih bûne. İmparatorê Romayî Konstantin piştî zayînê di sala 35 da tevî navçeyên dinê Sirûcê jî dane ser Rihayê. Navçeyek ku ji demên berê da weke navçe tê zanîn di sala 639 piştî zayînê da ji aliyê îyad bînganen ve bi rêya aştiyane ji Romayîyan girtiye û tevlî xaka İslamiyetê kiriye. Piştî sefera xaçiyan kurtedemekî bi Kraliyeta Qudusê ve hatiye girêdan. Lê zêde nedomyaye. Piştre ji aliyê gelek xewman ve dest guheriye. Li nêzî vê navçeya dîrokiya Bakurê Kurdistanê du peykerên şêran ku bi qasî 2 metreyî dirêj metreyekî fireh hene. Ciyê ku ev peyker lêne gundê Rislantaş aniha dikeve nav sînorê Rojava da. Şêx Mesneme bînnameyê ku tirva wî li gundê ziyaretê ye di sala 1774 da Sirûcê ji xaçiyan girtiye. Navê Serû di nivîsa Kralê Asûrî Asûrnasîrpal a Berya Zayînê di sala 884 û 859 da û di Tevratê da tê behs kirin. Navê orjîn muhtemelen bi zimanê Aramî ye. Di çavkaniyên kevnariyên Aramî ango Suryankî de navê Batnayî di wateya newala avê da ye. Bajar ji aliyê Yewnanan ve hatiye dagirkirin. Trajanus li vê herêmê İraniyan têk biriye û li bajar bazareke mezin vekiriye û weke bajarê Justinian hatiye qeyd kirin. Li Sirûcê eşîr û axaletên weke Dînan, Bêskî, Kêtikî, Dîdan, Şedadî, Eladîn, Asî, Mîrî, Oxî û Pîjan hene. Piraniya Kurdên li herêmê ji eşîra Pîjanin. Di nav navçeyên Rihayê da tenê li navçeya Sirûcê zaza tunene.
Siruc ji bakur ve bi bozik ango hevengê, ji başûr ve bi Kobanê, ji Rojhilat ve bi Kaniya Xezalan, ji Rojava ve bi Bîracûk û ji bakur Rojhilat ve bi Eyûbî navenda Rihayê ve Sînordar e. Ji aliyê Rojava, Bakur û Rojhilat ve çiyayên Guvercik, Cudî û Dewrêj pêşandiye. Navçeyek û di nav van her sê çiyayên de ye xwedî erdnîgariyekî rast e ya bi qasî 706 kilometre kare ye. Rêya Hevrîşimê ya berê ku di roja me ya îro da weke rêya bejahiya D400 a transit tê binavkirin, di nav sînorê Sirucê de derbas dibe. Navçe ji aliyê çandiniyê ve bi piranî li ser cotyariyê ye. Di serî de çandiniya genim, ce, nîsk, kizin, nok, kîmyon, pembû, fıstık, zeytun, henar, tirî û zerzewatan tê kirin. Wekî din dewar û peza reş û spî jî têne xwedî kirin. Li navçeyê zêdetir gul û guldank û gîhanekên weke beybûn, gulên bûk û zava, genimê derewîn, pirpar, xerdel, pîvok, cetirî, strîbelox ango striya keran, kereng û sûsik riwekên herî zêde hene. Moryakûb psîkopos, helbestvan û teologê Suryanî ye. Bi wez û mêmreyên xwe yên hatine nasîn. Ji aliyê dêrên Suryanî, Ermenî û Katalogên weke Meronît û Keldanî ve weke Sûrpiyanî ezîz tê qebûl kirin. Cejna wî di 29 mijdarê de ye, li gor Ermenan di 25 mijdarê de ye. Ji bo Moryakûb, li dêra Moryakûb an jî dêra Meyremanê yên li Amedê hürmet tê kirin. Moryakûb li herêma Sarûk li qesebeya Kurtam hatiye dinyayê. Siruc ji aliyê dengbêjiyê ve jî herêmekî hêjayî behskirinê ye. Dengbêjê Nemir, Baqî Xido, her çendî ji Kobanê ve jî weke dengbêjê deşta Sirucê tê nasîn. Xido yek ji ew dengbêjên ku bi dengê xwe klasîk, destan û serpêhatiyên Kurdan parastiye. Baqî Xido di sala 1920 de hatiye dinyayê û di heftê Sibata 2009 da çûye ser dilovaniya xwe. Baqî Xido di sala 1995 da ji ber sedemên nexweşiyê dest ji dengbêjiyê berdaye. Di dengbêjiya wî de rola Mihemedê Dûman ku jêra li kemanê dixist û Mihemed Gulî temburvanê wî bû gelekî mezin e. Jiyana Baqî Xidoya hunerî gelek dewlemend bû. Wî gelek sêlên muzîkê û piştra jî gelek kasêt tomar kirin. Ew bi stranên weke Delalê Edûlê, Dewrêşê Evdî, Bêmal, Memozîn, Teyar, Delalê Qîzikan, Lodilo û gelekên din navdar e. Baqî Xido li seranserê deşta Sirucê, li parêzgeha Riha, Dîlok û Cizîrê binavû deng e. Em jî li ber bîranîna dengbêjê Nemir rêz digirin û bi kilamekê wî xatirê xwe ji we dixwazin. Silav û rêz. لو ظلم الخراب وتشجعنا مستريد لو ظلم تشلع وخجعنا استريد كيد لو تجوج كيد لو ظلم الخراب وتشفى بحران فمستريد كيد لو ظلم برواز مكات تجوج كيد أسقال بمدلو چراغ قمر دلو پرواز مکن